Dem baş şopdarê me yên hêja. Vê xeleka xwe de em ê li ser erkê Meclisa Gel bisekin. Madeya 79. Erkê Meclisa Gel çi ye? Erkên Meclisên Gel ya yekem, Hevserokatiya Meclisê û Dîwana Hevserokatiya Meclisê hildibijêr. Ya duyem, Hevserokatiya Meclisa Rêveber û endamên Meclisa Rêveber erê dike. Namzetên diyarkirî bi konsensuseke ji meclisê re pêşniyar dike. Ya sêyem, Hevserokatiya Saziyên Edaletê yên navê wan ji hêla Meclisên Edaletê ve hatine hilbijartin erê dike. Saziyên Edaletê li gorî hevpeymana civakî kar dikin û di warê wê de li ber meclisên gel berpirsyar in. Ya çarem, Fermandarên Ewlekariya Hundir ê navê wan ji hêla Saziyên Ewlekariya Hundir ve hatiye pêşniyarkirin erê dike. Meclis serpiştiya wan dike, ewlekariya hundir raporên xwe bi rengekî dewrî pêşkêşî meclisên gel dikin. Ya pênca, fermandarên hêzên parastina civakî ê navê wan ji hêla saziyên fermandarên hêzên parastina civakî ve hatine pêşniyarkirin erê dike. Meclis serpiştiya wan dike, parastina civakê ji raporên xwe bi rengekî dewrî pêşkêşî meclisên gel dike. Ya şeşan, meclis hemû bi hemahengî di nava konfederasyonekê bi hev re dixebitin. Em gihaştin dawiya xeleka xwe, ji bîr nekin me bişopînin, bimînin nava xêr û xweşiyê de.